Li Efrîna Rojavayê Kurdistanê zincîra girtin û binçavkirina welatiyan berdewam e. Ya herî dawiyê dewriyeke hevbeş ji artêşa Tirkiyê û grûpên çekdar û polîsên leşkerî bi helmeteke girtin û binçavkirinê li navçeya Mabata rabûn. Her wiha li navçeya Şiyê jî grûpa çekdarên El Emşat hejmarek ji welatiyên Kurd li navçeya Şiyê girtin. Li gor jêdereke taybet ji nava bajarê Efrînê ji Arkê re ragihandiye ku duh roja Înê grûpa çekdarên El Emşat hejmarek ji welatiyên navçeya Şiyê ya Efrînê girtin. Ji kesên hatine naskirin, Ehmed Mihemed Kalo ku bi xwe di navenda perwerdeyê de kar dikir, her wiha Mihemed Coco ew jî di navenda nasnameyan de kar dikir. Jêderê her wiha da zanîn ku ji bilî navçeya Şiyê li navçeya Mabata jî helmetek girtin û binçavkirinê duh dest pê kir ku ji aliyê dewriyeke hevbeş ji artêşa Tirkiyê û grûpên çekdar û polîsên leşkerî hatibû encamdan û hejmarek ji welatiyên sivîl bi taybet li gundê Qenterê girtin û binçav kirin. Jêdera nexwestiye navê wî were eşkerekirin amaje pê kir û tekez kir ku helmeta girtin û binçavkirina welatiyên sivîl ji destpêka derbasbûna Tirkiyê û grûpên çekdar ji bo Efrînê berdewam e. Ku tometên cuda cuda yên dûr ji rastiyê li ser wan disepînin da ku xwe bigihînin merem û armancên xwe ji xwestina pereyan li hember serbestberdana wan girtiyan. Ji ber kiryar û binpêkirinên grûpên çekdar li Efrînê bi dehan malbat ji Efrînê bi neçarî derketine û berê xwe dane Tirkiyê û Herêma Kurdistanê û li şûna wan de Ereb hatine bicihkirin û proseya guhertina demografiya Efrînê roj bi roj mezintir dibe û xelkê resen yên Kurd êdî bûne kêm netew.